اف مشاركة نتنيا نافخويا سوريا مشاركة نف دولتية كو إيرشن چەکداران یەن پشتی هەفتەی ئۆکتۆبەرێ شار دەستپێکا شەڕی غەزایە بۆ سەر بەرژەوەندیان ئەمریکا هەم لە عێراق لە سووریە هەیە نەهاژی بەردەوامن هەم ئێرشên çەکداران بەردەوامن بن ناوێ مقاما ئیسلامی هەمژی بەرسەفدانا ئەمریکا بۆ سەر پێگەهێن وان çەکداران بەردەوامن کارڤەدانên بەردەوامبوونا وان ئێرشان بۆ سەر بنگەهێن ئەمریکی لە ڕۆژئاوای کوردستانê li Sûriyeyê vê bişarê digel berêz Rizgar Qasim nûnerê Encûmena Sûriya Demokrat Mesedê li Almanyayê wê gotûbêj bikin. Berêz Rizgar, tu bi xêratî ji bo Kurdistan 24 destpêkên nirxandina we werbigirim li ser berdewambûna êrişên çekdaran bû ser Sûriyeyê, xaka Sûriyeyê hing çawa dibînin? Êvar baş destpêkê. Yani ev şerrihanê em karin ne tenê şerrekî navçeyî di herêmê de çil Sûrî çil Iraq imtîdadek wênî navdewletî jî heye. Yani wekî Emerîka dewletek mezin û serkêşiya tihalfek duwelî koalîsyona navdewletî li dijî Daişê û li dijî terorê di mantîqê dike em karin ewkek navdewletî jî bidêne ji ber Amerîka serkêşiya wê dike û gelek hijmar dewlet jî pêr hene. Bêguman İran ne ji nihadê ne ji krîza Sûriyeyê berî wê jî gelek munazemat, gelek grûpên çekdar ê girêdayê İranê di navçeyê de hene çi li Iraqê, çil Sûriyê, çil Yemenê, çil Libnanê li yani ew bingeh û qaîda a şîiyetê li ku hebe İran rolekê dixwaze rolekê li wir bilîze. Heta li Behrên û dewletê Xelîjî ew wî rengî dilîze. Ev kiryarên ana dike İran bêguman ne ji nihadê ne tenê rast e İran bi dronê xwe û musayeratê xwe êrişî balgehên eskerî Amerîka dike lê ne tenê İran e û grûpên pêv girêdayî terefên dijî hene ê heremî û navdewletî pêv girêdayî û înterêsê wan yekin di bercewendiyê wanî siyasî di mantîqê de û jeostratejîk di mantîqê de yekin belê ferm. Zorbeya bingehên stratejiyên hevpeymaniya nêvdewletî û yên Emerîka jî Bakurê Sûriyeyê ne dikevine nava Rojavayê Kurdistanê. Berdewambûna van milîşiyatan, êrişên milîşiyatan weke te got bi seporta İranê li ser Rojavayê Kurdistanê yan bijin li ser bingehên Emerîkî li Rojavayê Kurdistanê Bakurê Sûriyeyê. Çarenivîs vê ber bi ku da çîtin? Taybet çarenivîsa Rojavayê Kurdistanê. Pîwîst e çi bêyê kirin? Yani ana dema em dibêjin ev şer di navbera ev êriş li ser bargehên Amerîkiyê ew ne tenê ev şer ne navbera Amerîka û İranê tenê de yê wek me got lê armanca nêzik jê bera bi zelalî em vêyekê zanibin herkes jî bizane İranê li dij herêma yan jî çi İranê bê çi Tirkî bê li dij hebûna çi statuya Kurdin çi destkeftiyên Kurdin li Rojavayê Kurdistanê û Bakur û Jilatê Sûriyê îro dema sînor tê tersîm kirin em bala xwe bidêne aliyê dêrê ew tevliheviyê çêbûn û piştgirtiya eşîran bû li dij hêzê Hesed İran li dû bû. Li aliyê meyadîn û bû Kemal Rojhilatî li ser sînorê Iraqê İranî li wir İran xwebcî dike ew li dû ye. Ji ber vêyekê jî ez dixwazim vê tekez bikim bi wan bûyerê li dêrê çêbû ew plana jê re hatibû danîn gelkî mezin bû di navbera Tirkiye û İran. İran ji aliyê dêrê ji aliyê min bicê û di sînorê herêma Rojavayê Kurdistanê û Bakur Rojhilatê Sûriyê de ji aliyê Bakur jî Tirkî li aliyê min bij xwest wan bilivînin.
ji ber vê yekê jî ew hebûna Amerîka di mantiqê de wek behane tînin şerê eşkere navbera de heye lê indirekt armanca van kiryarê İran û Tirkiye taybet İran di mantiqê de ana bi wan êrişê xwe armanca indirekt têkçûna herêma Bakur û Şilatê Sûriyê û Başa. Rojavayê Kurdistanê ew destkeftîne. کاک ڕزگار ینی gelek can min mêvan hebûyne digotiye ku hiç gerentiyek niye hiç gerentiyek tuneye ku di sibê rojê de Emerîka Rojavayê Kurdistanê biparêze yan Kurdan biparêze heta dawiyê heta dibin xwedî statûyekê. Te jî got ku hiç ranek naxwazîtin Kurd li Rojavayê Kurdistanê bibin xwedî statûyek serbexweyek di navçeyê de. Ji aliyekê êrişên çekdaran bo ser bingehên Emerîkî, ji aliyekê din êrişên berdewamên Tirkiye bo ser Rojavayê Kurdistanê. Yani navçev şêweyekê giştî di teblîheviyeka geleka mezin daye, di metrisyeka mezin daye. Pirs ev ye gelo. Pêwîst e di nihada layenên siyasiyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê çi helwêstek hebe, çi bernameyek hebe? Yani em bêjin nebêjin beraqa em bi rengekî realîst meselê binerin li waqiê siyasî wekî ne ji bo demê nêzik ji bo demê stratejîk dûr jî. Hebûna Amerîka û koalîsyona navdewletî di harfa duwelî lê Bakur û Jilatê Sûriye Rojavayê Kurdistanê ez bixwe wek kes ez dibînim garantîkê ji pêşketin û berdewamiya van destkeftiya be. Ji bilî vê yekê gerek em herkes zanibe ger Amerîka derkeve û ez nabînim. Ez bixwe nabînim hek Amerîka wê derkeve ne ji bo bêguman ne ji bo me lê bercewendiyê wê di mantiqê de di sistêma a siyaseta navdewletî ya nuhtê dayîn ji bo sedsaliya tê bercewendiyê wê êdî li ceme cîb cîbûye teqata mesalih bi mar çêbûye Amerîka dernakeve ji navçeyê lê derketina wê bêguman nuqtek dî jî bo bersîv ji bo pirsa we îro ev siyasatê di navçeyê û di mantiqê de dibin diş hemî tenaxudatin em jî siyasatê xwe wek Kurd pêwîst e em li ser wan tenaxudata ava bikin pêk bînin. Baş e kak rizgar. Tu dibêjî pêwîst e weke Mesedê. Ji aliyekê din ve Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriya enekezî jî dibêje pêwîst e Kurd yek deng bû yek helwêst bin di xema Kurdan da ne. Partên din yên derveyê Mesedê û enekesî jî bi heman awayî tînin ziman. Yani keku kî rê ji we girtiye? Çima hingî yek deng nabin li Rojavayê Kurdistanê? Mane dem hatiye? Yani ana wek rast e ev pêwîstîke gerek ev yeka bê têke warê praktîk de ne tenê bi axaftin be em wek mesed em diriya televîzyona wer jî baz bê bankê dikim destê me ji bo diyalogê dirêjkirî ji hemû terefên Kurd li Rojavayê Kurdistanê hek em danûstandinê bi wan re bikin. Di praktîk de hêwar dest pê bike em li ew demê çû yan jî em hertim li demê çû ve negerin em bêjin çima yan jî diyalog dest pê bû ji bo çi em li sedemên sekinandina wan yan jî ew kelemana em xwe pê negirin em rûpelekî nih karibin vekin û em karibin li ser wê yekê bişixulin amadebûna wekî mesed tehaluf û danûstandin û diyalog bi etrafên Ereb re dike li Sûriye bi her kesê re dike ez bê yekê tekez dikim destê me diyalogê dirêjkirî ji her Kurdekî destê te xweş be kak rizgar bawer dikey Kurdan li her çar parçeyê Kurdistanê taybet li Rojavayê Kurdistanê jî tenê vê yekê ji we dixwazin. Dixwazin hink yekdeng û yekgotar bin ji bo diyarbûn û zelalbûna çarenivîsa Rojavayê Kurdistanê. Her sax bî berêz rizgar Qasim Nûnerî Encumena Sûriya Demokrat Mesedê li Almanyayê gelme wehîn here bin. Spas.